Di demagoyerîşên Tirkî bi ser bargehên Daeş û PKK ve dest pêkirin, di heman demê de Tirkî û Amerîka jî gihîştine li hevkirinekê bo avakirina navçeyek aram li Bakurî Sûriyê bi mebesta parastina penaberên Sûrî, herûha rahînerkirin û leşgerkirina dijbiriya Sûrî bo şerê Daişê. Di heman mijarê de îtîlafa niştimanî hewildanê xwe dike bi hemû hêzên leşgerî re yên got li dijî rejîm û Daişê şer dikin da got encûmeneke leşgerî niştimanî nû were avakirin. Lewra li gorî endameke îtîlafê ji mîdyayê re ragihand got niha têkiliyên xwe bi Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriyê re dikin ta got hêzeke leşgerî amade bikin, herûha enekesê jî tevlî vê hêzê bibe, ji ber got enekesê beşekî serekeye di îtîlafê de û hawê hemû pêkhatiyên Sûrî têde beşdar bibin û bi taybet roleke Kurdî têde hebe. Li ji aliyê xwe de tanha enekesê nedaye diyarkirin got ew amade ye yan na, ji ber got enekesê di dema bûrî de xwe kir berpirsyarê siyasî berhêzên pêşmergeyên Rojava yên got li Herêma Kurdistana Iraqê têne perwerdekirin û ji ber got ew tevlî YPG nebûn, hin çavdêr texmîn dikin got enekesê hêzên pêşmergeyên Rojava tevlî encûmena leşgerî ya îtîlafê bike. Li gorî tevger û karê got dibe bo avakirina encûmenek leşgerî, tê xuyakirin got perwerdekirina wan leşgeran wê tenê bo şerê Daişê be. Lewra pirsa got têkirin wêkî şerê Esed bike.